Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu Selam, rehmet û bereketa Xweda li ser we û li ser me bî înşallah. Gotineke pêşiyan hebû wiha digotin, Digot pêşî berî her tiştî silav pişt ra kilam. Berê name mektûb wiha dest pê dikirin. Digot ez silava li we dikim, tême destê mezina rûyê piçûka maç dikim. Wiha digotin yanî bi silavê dest pê dikirin. Gava Xweda Ezze we Cel Hezretî Adem aleyhîsselam xuliqandî çêkirî got silavê bide milyaketa, ev silav wê bê silava te û nesla te. Hezretî Adem wiha silav da milyaketa, got Esselamu aleykum. Milyaketa bersîva wî dan, got We aleyke's-selam. Mirovek tê cem Pêxember aleyhîsselatu wesselam jê pirs dike dibê Ya Resûlallah tiştekî ji min re bêje got xêra wê ji min re hebê, ji min re di Îslamê de baş bê belê. Pêxemberê me aleyhî selatu weselam got ê ku tu nas kê û tu nas nekê selamê bide wa. Hevalekî me li Îstanbulê got min ev hadîsa Pêxember aleyhî selatu weselam êvarî xwend, min jî ji xwe re got min got sibehî ez kê bibînim ez ê selamê dime wa. Ez ê suneta Pêxember aleyhî selatu weselam bi cih ênim. Karê min jî Taksîmê ye, qelebalix e, ez çime kar, li Taksîmê ez rasta kê hatim, got Selamu aleykum, eselamu aleykum, eselamu aleykum. Ti kesî bersîva min neda. Wa digot gelo ev ê tiştekî ji me xwazê, belkî ji xwe re wilo fikar çêdikirin. Gola camêrekî silaveke baş veda. Wexta min got eselamu aleykum, gote min got mehreba. Yanî nego merheba jî bi heyecan dêmekî wilo got mehreba. Bi rastî ev selama îslamê tê carna di nava civakê de heremî jî mesela bi zimanê cuda cuda hinek mesela weke kurdî dibê merheba, mesela dibê roj baş, êvara we bi xêr, Dema we bi xêr. Ev jî curê texlîtê silavê ne ema nakevne ber Esselamu aleykum de yanî xêra wê weke wê nîne. Çima? Lewra selam meyzênin selam mana wê jî heye. Mana wê yanî wexta ku însan selamê dê yekî dibê ez Te nas dikim, ez qedr û qîmet dime te, ez ji te re dua dikim û ev weke zikrekî jî çêdibê belê. Çima em wiha dibêjin? Meyzênin lewra silav, selam navekî Xweda ye. Selam, selamet, ewletî, hevaltî, dua ye. Selam Sulh û levhatina, selam, nîşan û mifta aşîtiyê ye. Selam, selama pêxembera ye, selama milyaketa ye, selama ehlê cennetê ye, navekî cennetê jî Darusselam e. Pêxemberê me, aleyhisselatu wesselam, di hadîseke xwe de wiha dibêjê, Dibê heta ku win Îmanê newênin hûn naçine cennetê. Heta ku hûn hij hevdû nekin, mumîn, bawermend hij hevdû nekin, hûn îman nayênin. Pekî, ez tiştekî ji we re bêjim, gava ku hûn bikin hûn ê hij hevdû kin. Selamê di nava hev de, di nava xwe de zêde bikin, yanî selamê bidine hevdû. Rabbê me di Qur'ana Kerîm de, sûretê Nîsa ayeta 86 da, Eûzû bîllahî mineşşeytanîrracîm, Ve îzâ huyyîtum bi tehiyyetin, Gava hûn bi silavekê hatine silavdan, yanî silavek dane we, feheyyû bi ehsene minha ew ruddûha, yan eynî silavê bidin yan jî yeke jê Xweştir yeke rindtir bidin. Çawa? Mesela yekî silav dama. Esselamu aleykum. Eynî weke wê selamê we aleykumusselam. Ya jê rindtir we aleykumusselam we rahmetullahî. Ya herî rind we aleykumusselam we rahmetullahî we berekatuhu. Em silavê wilo em zêde bikin belê. Însan herê mala xwe, herê nava civakikê, herê karê xwe. Pêşî bi silavê dest pê bike. Silavê bide malbatê xwe, malbata xwe, bide zarokê xwe. Wexta ku xatirê xwe xwest dîsa bi silav xatirê xwe bixwaze, Esselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuhu xatirê xwe bixwazî. Navê Xwedayî selam li dunya û axîretê li ser we bê û li ser me bê înşallah. Esselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuhu.